Qewmîga başqana tevay êd qewmiyê çend Iraqî û fîatêd Iraqê em jî miletekî Êzidî ne. Em xwe em gotî bin vê alemê de ne, em xwe ji dewletê qut nakin. Em jî şabê vê dewletê ne. Ji merhela da sê heyva heşt û vir de em ê dibînin. Em gazinekê dikin lê eno em qanûnê me jî li destûr de hene. Heke dewlet me qebûl neke şab jî qanûnê me destê li destûrê me de ne. Wextê em dipeyivin destûriyê em dipeyivin. Ev xwedê heqê me jî heye em telbê li heta em bi qanûna em li miteîda niha ya qerarê me jî li destûr ne em made pa min ji bîr kirina made min girtî feqerat bes em zanin li destûr de hene. Ê vê xwedê em jî tevayî çend fîatê di Iraqê hemiçkî bera dewlet zanibêm şabê vê dewletê ne em em qewmî û dîn û olê xwe diparêzin û me di vî hiqûqkî me jî tê de hebê tevayî îfan fîyatê di Iraqê îro mesîhî ne tirkman in gelek fîyatê li Iraqê de ne. Sebeba çi îro dewlet me nas nake yanî çima dewlet me nas nake em nexda dewletê bi heqî dikin min gotî em va pênc şeş sala me berxwedaniya xwe Şingal de kiriya êzê xortê di Êzîdxanê bi qeweta Tawsî Melek Merhela DAIŞ şikênandin DAIŞ rabû hingê ew jî bi zidê siltê bû. Me pênc sala ev zawiya axir şemalî me parast dewletê nikarî bigihê xwe, nikarî bigihê me. Baş e em jî şah bikin ji vê dewletê û nê gorê me êd kom bi sedan mane îro dewletê negotiye ka carê em bibîne em vî gunhîstoyê xwe derêxin. Ê bi xwedê em jî Em girtî destûriyê jî dipeyivin û em ji qanûnê dipeyivin. Evî Xwedê me jî qanûna xwe divê û me jî îro li destûr de ol û netewa xwe me divê û Xwedê me divê li destûr de em dîn û qewmiyê me sabit bin. Li destûriya min dipeyivin ne qanûn xelf il qanûna ku we bêjin miletkî we belê ne bi xêra wan jî em îro miletê şabê vê dewletê ne bi qanûna em li mutehîda îro qirarê me jî tê de ne me jî ol û me gotî zimanê xwe îro li dewletê de divê. Ê bi xwedê axir weka a min gotî îro Va serê pênc sala ya, serê şeş sala ya, hema ez ê bêjim qeweta ma, qeweta ma eskerî ew dewletê gor destûrê xwe pêk aniya îro ew em girdî meskel erde û li Şingalê digirê bes îro şeş salî xwedêna esayîşa me bi xwîna xwe, bi ruhê xwe, bi çend Manewiyatê xwe hem devê ji me bala xwe daye bere da bere alem nebêje ev ratibe ev ne ratibe ev harîkariya ev minedematê ki ji me re dike nebêje bi ratibê xwe ket ne tê de va pênc sal e heta bi mirûriyê bi dest xwe birtûn şabê xwe ser yek û di digerandin ev xwedê îro mehma kan çawa bê evî xwedê ma Heqê zarroyê xwe divê ka va şeş sala li ber germê û cemedê û û malxerabûnê û şuheda dane û û xwe teebandine û û wî digirin ev tiştikî xerfel qanûn e ev wî xwedê em endamê asayîşa me bêna a a hikûmkirin û bêna a zêdey qanûnê wî xwedê tehdîrê lê bikin. Rast e merkezî ye û cêşê merkezî ye û dewleta me ye Ê bes ev tiştkî xelfil qanûne ka va şeş sal e mala wan xerab bûye bi xwedê hinik jê bi gurçikê wan xerab bûne bi xwedê hinik jê dil qul bûne ji germê û cemedê qey ev ne ed cixrafiya dewletê ye ka diparêzin û miletê xwe û dayik û xwişkê xwe diparêzin li derê gunda de herezin û li şevê hemijkî dewriyatin ji yekî xerîbî ka bê tadil wextê tiştik hate kirin Tadel dewletê jî bi navê dewletê ye jî li ser şeref û namûsê dewletê ye jî haka em nigar me hêvîdar em dewletê dikin û em dibêjin me divê esayîşa me ka va serê şeş sala vê zehmetê hemiçkî bînê gor yanî tebayî van fiyatê Iraqê hemiçkî hiqûqek bigihê wan jî û ev zilm e û xelfil qanûna ber bi esayîşa me bêne bi qanûnê. Gelekî ez jî spasiya we dikim û Xwedê we bisitirîne û û ez dîsa spasiya we dikim wextê ka hûn wiha li nêv miletê digerin û manewiyatê di miletê xwe û gazinê miletê xwe û hûn digihîne cihê tê manî. Pêdiviya avit meşnû muxtarên me Êzidîya dikevê, li rêş eşîrên me dikevê, li perlemaniyên me dikevê, qanûniyan telba heqikê xwe Ji dewleta xwe bikin dewleta Iraqê, em jî perçik ji vê dewleta Iraqê ne. Em ne ji Sûriya hatine, em ne ji Tirkiya hatine, em ne ji Îran hatine, em jî perçik ji vê dewletê ne. Ev li ser perlemaniyên me. Reîs eşîra, mesûlêt Îzidya, mesnêt Îzidya ev li wan dikevê telbika xwe qanûniyen li dewleta Iraqê bikin, bêjin kêr nayê ev tişt wiha çêbibê. Musteqbelê Êzidya wextê Êzidî bûne yek ne destê xelkê dikevê nêv de û Êzidî bitir hêza wan bi qewet dibê û ne zilm û zorî ser tê ser çêdibê. Yeketiya Êzidiya heke Êzidî bûne yek, tiştik ne ji wê çêtir nîne ji Êzidiya re. Ew pêdivî Êzidî jî xwe biparêzin, bes ew jî bi şiklekî qanûnî telba xwe ji dewleta Iraqê bikin, bêjin ka hûn jî hîmaya me me re bikin û em jî hîmaya xwe bikin, ev tiştikî qanûnî telb bikin, ne mesela ji ba xwe hema kêr ne ji ba xwe ez silahekê hilgirim biçim şerekî bikim, ez zilamekî medenî me. Bes wextê ê mesela Êzidiya telba xwe li Iraqê kir û got hûn jî werin me biparêzin û em jî qanûnî in, em jî xwe diparêzin, ev emir bereş ba we jî hebe ew tiştikî baş e. Bi raya min ez dibêjim hikûmeta Iraqê got dîfaê ji erdê xwe bikin hinga DAIŞ hatî. Wan got dîfaa erdê xwe bikin û erdê xwe bi dijmin ve nespêrin. Pêdiviya vê ca hikûmeta Iraqê piştgêriyê jî lê bike. Cihê dibînin re qanûniyan telbika me ji hikûmeta Iraqê hene me divê hikûmeta Iraqê jî piştgêriya me bike û em jî piştgêriya xwe bikin û meşnê dîzdiya xwe bikine yek ji ber zimanê me û qewmiya me û dîn û olê me hemû êzidî ye. Ma îhtiram ji her qewmîkê re, ji her dînikê re em êzidî ne. Em ne kurd in, em ne sinna ne, em ne şîa ne, em ne mesîhî ne, em ne yehûdî ne. Em êzidî ne. Me divî êzidî bibene êk û mesnû reîs eşîret êzidiya û perlemaniyet êzidiya bi şiklekî qanûnî vê telbê li dewletê bikin, bêjin em êzidî ne, em ne miletekî din e. Em ji ber tiştê mesela hatiye aka serê me, me navê dubare bê serê me ev heft sal e em xizmetê ji xelkê xwe êzidî re dikin û bermeqlûbê wê em xwe deyndar dibînin. Yanî tiştekî pîroz e. Tiştêka bi serê me hatî em nehêlibin dubare bê serê me. Yanî em çendî em bikin ji civaka Êzidî re, ji xwişk û dakê xwe re em xwe deyndar dibînin ber mexlûbî wê jî. Yanî tiştekî pîroz e. Tiştêka bi serê me hatî min ji bîra nakin. Niha em wek Asayîşa Êzidxan em daxilî gundê xwe de yanî wek gundê Êzidiya em himaya xwe dikin. Ena ev xwişk û dakên me hemû bi rehetî yanî serê xwe dadînin. Yanî karin binivin. Ji bo çi lazim e ev ser ser milê me yanî pêdiviya yanî kêm e çendîn bikin kêm e jî ve lazim em vî tiştî bikin. Em çi dewriyayên me hene û çi mesela bijmeta em qewata me ya dî jî wek yebeşe jî xarcî gunda girtiye û em wek asayîşa Êzidxan daxil diparêzin. Çi dewriyên me hene dewriyên me her wextekî bi şêv û roj hene wacibatên me jî hene. Yanî ev tiştê ser me giring e jî û bi rastî em çendî em bikin jî ya kêm e jî. Ji ber heke xwişk û dakên me heke çûyîn em ji bîra nakin. Tiştekî pîroz em vî tiştî bikin. Her tiştekî berçav e. Yanî heke bêjin em ê we tune bikin ew tişt nîne. Ew berî bila xwe tune bikin nikarin me tune bikin. Yanî heke tişteke hatiye serê me heke wan rê lê girtibe pêşî lê girtibe Çêdibû ew tişt yanî em ev niha mesela ev eskeriya me nebe. Yanî hîşka em êzdî xwe dibînin heta roja îro navê êzdî tê ser me ye qeweteke me ya eskerî nîne ev qewet e. Yanî niha jî em em nikarin terka vê qewetê bidin ji ber heka siyaseta heka 13 sala ser me meşandîn me navê dubare ser me bêye kirin. Ew soz û bext û qirar û gotin û galeka binê çi gotin hemû Siyasî bû, hemû ser serê me direw kir. Tiştê ê def wan î pîroz diyan êzdiya tine bikin. Bes em êzdî em tine nabin. Yani nuha çi aliyê siyasî ve û çi aliyê eskerî ve jî. Yani siyaset ev fûl e ser emana Şingal. Ji her ji her hizbekê ve. Yani em em ti car em dest danayîn. Û me dî min sekinî be. Belê tiştekî baş e û em li wê bahoriyê jî de ne yanî niha em wek qewatê eskerî em weke Asayîşa Êzidxan û çê xelkê me medenî heke niha tiştek çêbû ez li wê bahoriyê de me her yekî ji mala xwe silaha xwe hilgire û bê bike şer. Yanî wê bahoriyê de ne sedê sed. Çi neyê libsê me jî hilnegire. Ji ber heka awa ne dilê wan de. A heke bi serê me jî kirîn, ji bîra nekirî, wan jî weke me ji bîra nekirî. Bes vêje em çi bêjin her yê her însanekî û ewa xwe, dirûfê xwe, mesela ew meselê ed aîlet û ew in yanî. Niha ez yanî. Çendî dirûfê min ê qenc be saetî me tevlî bû me ji bîra nakim zî tevlî bûm heta roja emrî me ez ji nê jî dernakim.